Rêkxistina Jina Kurd Azad li bajarê Qamişlo semînerek bi rê ve bir. Dîmen û zanyariyên taybet yên wê semînerê jî ji Rûdawê re hatine şandin. Mala wan ava be yên ku ev dîmen ji me re şandin. Boniye Cegerxwîn, keça helbestvanê navdar Cegerxwîn e, semîner pêşkêş kir û behsa rola jina Kurd li diaspora û behsa întegrasyonê kir. Hejmarek ji jinên çalak amade bûn. Mijareke din ya girîng ku di semînerê de hate behskirin, parastina nasnameya Kurdî bû li Ewropa. Semîner li Ofîsa Partiya Yekîtî ya Kurdistanî hate pêşkêşkirin. Rêxistina Jinê Kurdê Azad îro ev rojname me pêk aniye bi navê Jina Dervî Welat. Jiyana wê çilo ye, çawa ye? Bi alîkariya mamoste Gunya Cegerxwîn me me pêk anî. Sûriyê di pêşangeha navdewletî ya Şanghayê de li Çînê beşdar bû. Di wê pêşangehê de berhemên herî standard ên Sûrî weke sabûna Helebê, vê ji we re bêjim. Sabûna Helebê yanî sabûna Kurdî jê re dibêjin. Zeyta zeytûnan 100% zeyta Efrînê bûye û şîrîniyên ku li Sûriyê têne çêkirin li Şanghayê hatine nîşandan. Bi gotina serpereştiyarên beşê Sûriyê di pêşangehê de berhemên kulturî yên Sûriyê gelekî bala xelkê Çînî kişandine. Di sala 2018 de 20 kompaniyên Sûriyê beşdarî pêşangeha Şanghay ya yekem bûbûn. Tevî berhemên kulturî yên Sûriyê gelek ajansên geşt û guzariyê yên turîzmê û firokevaniyê û gastronomî yên Sûriyê di wê pêşangeha Şanghayê de amade bûbûn. Pavilyona Niştimanî ya Sûriyeyê li Pêşangeha Navdewletî ya Şengahayê bo hawirdekirinê. Di vê pêşangehê de berhemên herî standard ên Sûrî wek sabûna Helebî, zeyta zeytûnan û şîrînî hatine pêşandan. Ev ew berhemên nû ne ku me îsal anîne Pêşangeha Navdewletî ya Şanghayê bo hawirdekirinê. Ev şîrîniya erebî ye ku bi dest hatiye çêkirin. Keresteya serekî tê de fistiqên Helebê ne. Li Sûriyê gelekî bi navûdeng e. Em bi hêvî ne çînî bixwin û jê hez bikin. Em dixwazin li gel bazara Çînê berdewam kar bikin. Ji ber bazirganî di navbera Sûriyê û Çînê de kevnar e. Ji serdema rêya Hevrîşemê ve ye. Bi gotina serperiştiyarên Pavilyona Niştimanî ya Sûriyê, berhemên kulturî yên Sûrî gelekî bala serdankerên Çînî dikişînin. Lewra bazara firotinê germ e. Me ji sifirê dest pê kiribû, lê piştî derbasbûna heft salan me dest bi berfirehkirineke mezin li Şenghayê û bajarên din ên Çînê kir. Her meh Em du karwanan dişînin. Her yek hezar qalibên sabûna Helebî li xwe digire. Em ê li ser beşdarbûnê berdewam bin. Ji ber gelek armancên me hene. Di sala 2018 de 20 kompanyayên Sûriyê beşdarî Pêşangeha Şengahayê ya yekem bûbûn. Tevî berhemên kulturî yên Sûriyê gelek ajansên geşt û guzar, firokevanî û hotêlên Sûriyê jî beşdarî pêşangehê dibin. Lolo Xan, Rûdaw. Gihîştim dawiya bultenê. Mala we ava ba temaşe kir. Heta sibe saet heft dîsa em ê bi hev re bûn. Xatirê.